Şerê Îran û Amerîka û Îsraîlê mehek derbas kir. Mehek esmanên navçeyê tenê dûkela bombebarana nîşan dide. Di van rojan de erdê bin lingê Rojhilata Navîn êdî ne aram e. Li her goşeyeke meydana şer çîrokeke êşê heye. Şerek ku di nav sînoran de nema. Erd, esman, derya tev de bûye şer, sîbera xwe avêtiye ser jiyana me hemiyan. Gelek wêne ji vî şerî belav dibin. Dibe ku wêneyên hatine belavkirin tenê Kêliyek ji rastiyê nîşan bide lê li pişt her wêneyekî jiyanek heye ku hatiye guhertin. Paşerojek heye ku nediyar bûye. Xem yek nîne. Li Ewropa û Amerîka behs li ser petrol û aborî ye, li ser bazaran, li ser nirxan, li ser qezenc û ziyanê. Lê li Rojhilata Navîn mijar gelekî sadetir û di heman demê de biêştir e. Can, li vir mirov her roj Bi vê fikrê hişyar dibe ka dê şevê bibin yan na. Li vir ewlehî xewnek e, ne rastiyek e. Li wê derê hejmar bilind û nizm dibin. Li vir mirov ji nav diçin. Li wê derê analîzan dikin. Li vir jiyan hildiweşin. Dibe ku dûrahiya coğrafya zêde be lê dûrahiya têgihiştina êşê ji wê zêdetir e û ev jî Taliya herî mezin ya çîrokê ye ku ji bo hinekan şer mijarek e, ji bo hinekan jî hemû jiyan e.